Piştî pêkanîna hejmarek operasyonên esmanî ji aliyê balafirên şerkerî yên İsraîlê, doh li ser bingehên rejîma Esed û Îranê li Sûriye û xistina balafirek İsraîlê ji corê FM 16 ji aliyê rejîma Esed ve Encûmena Ewlekariya Siyasî ya İsraîlê li ser biryara pêkanîna êrîşan li ser bingehên leşkerî yên rejîma Esed û Îranê di heyama 48 demijmêrin bê de erê kir. Ajansa Xeberiya Filistînê re gihand ku biryara Encûmena Ewlekariya Siyasî ya İsraîlê hat piştî civîneka rawêjkarî ya ewlekarî bi endamên alavên ewlehiya İsraîlê yên pelebilind û endamên Encûmena İsraîlê û Wezîrê Bergiriyê li navenda Wîzareta Cengê li İsraîlê. Her divê derbarî de hin jî derin ragihandinê dan diyar kirin ku Binyamîn Netanyahu Serokwezîrên İsraîlê erê kiriye li ser berdewambûna proseyê li Bakurê İsraîlê. Eger pêwîst bû ku artêşa İsraîlê pêşdemekî armanckirina 12 bingehên rejîmê û Îranê li Sûriyê ji aliyê balafirên şerker yên İsraîlê ragihand bû ku ji aliyê xwe çalakvanên Sûriyê her 12 bingehên ku hatin armanckkirin ji aliyê İsraîlê ve diyar kirin. Ew jî ev in: yek balafirxaneya Tîfor ya leşkerî ku di encamê de ji kar hat dûrxistin piştî wêrankirina burcê çavdîriyê ya balafirxaneyê. Do balafirxaneya Mezê ya leşkerî li Şama paytexta Sûriyê. Sê çiyayê Elmanic li rojhilata bajarê Kiswê. 4 girê Ebu Sealib li başûrê Şamê. 5 devera Eddîmas li bakurê Rojavayê Şamê. 6 geşta bajarokê Medaya li Rojavayê Şamê. 7 fewca 16 li navçeya Qalemon ku yek ji girîngtirîn xalên leşkerî ye. 8 bingeha bi ser lîwaya 104 ya taybet bi bazdarên cumhurî li bajarê Dirêçê li Şamê. 9 lîwaya 105 û 6 li bajarokê Xebaxib li Der'a. 10 her du fewcên 7 û 9 û 8 û 9 li bakurê Der'a. 11 fewca 107 û 5 li derdora bajarê Ezra li Der'a. 12 bingehên bi ser bazdarên Îranê li her yek li Sergaya û Medaya. Girêdayî vê mijarê rojnamaya Hartis ya İsraîlê ragihand ku İsraîl daxwaza şermezarkirina destwerdana Îranê di Sûriye û Iraqê de ji Encûmena Ewlekariya Navdewletî kir û serbar kir ku pêwîst e Encûmena Ewlekarî vê gava metirsîdar bi tundî şermezar bike û sînorekê ji Îranê re deynê ya ku biryarên encûmenê bin pê dike. Ji aliyê xwe ve jî Binyamîn Netanyahu Serokwezîrên İsraîlê ragihand bû ku ew qet nabijêrînin hebûna Îranê di Sûriyê de û ew ê beravaniyê di ber xwe de bikin li dijî her êrişek yan hewlekê ku serweriya İsraîlê bin pê bike.